Jinên ku li bajarên Bakur kooperatîfan birêva dibin û hilberînê dikin li Diyarbekirê civiyan û di Komxebatê de li ser carbandinên xwe yên serkeftinê astengiyê ku dijîn û diyarkirina nexşereya xwe ya paşerojê danû standinan kirin. Cenî wa bir tîhet. Cîgira sekretera giştî ya Jûra Bazirganiya Diyarbekirê Meyrem Özdemirok balê kişand ku jin birêya kooperatîfan şiyanên xwe bo hilberînê bikardînin û bi xebatên kolektîv jî rolên girîng di aboriya civakê de dileyîzin. Ma eğer ma despoj bajarê ma. Nûnerên çil kooperatîfan hatine û em li vir civiyane me xwest ka kooperatîfên me çi dikin û çi dixwazin. Gelokî çawa çi qasdehat bi dest vetîne, rewşa wan çawa ne û ber bi ku ve diçe. Dîsan me xwest em bizanin ka li kîjan bajarê çi qas piştgiriya kooperatîfan tê kirin û çawa dikarin ew piştgirî bên zêde kirin. Îro em bi va mebestan civiyane. Tüm pipir kooperatifine. Jinên ku di kooperatîfan da kar û xebat dimeşînin jî ragihandin ku li darxistina komxebatên wiha ji bo ku ew xwe bi pêş bixin gelek girîngin. Jinê newlîtîkê. Ceylan Qiliç jî salekî berê beşdarî xebatên kooperatîfan bûye û ji gevera ser bi cola mêrgê ve hatiye û beşdarî komxebatê bûye. Tiştek gelek girîng e bo me niha dema civînê wisa çê dibin em her tim hez dikin nav dabin û gel xebata bikin yani fikrê din û em ji xwe re tilgirin yan û danû standinê dikin yani aliyê psîkolojî, aliyê aborî, aliyê fikran da danû standin ji bo me bi rastî yani pir taybet. Sürdürülebilir projeler burada çok önemli. Jinên ku ji çil kooperatîfên li Bakurê Kurdistanê li vê derê civiyan e di vê komxebata xwe de dê li ser pirsgirêkê xwe gengeşiya bikin û biryar bidin ku di paşerojê de dê çawa karibin hilberîn û şiyanên xwe zêdetir bikin. Siddiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.